Ev der ne pêşenge an jî bazareke. Bi dehan mirov her roj tên vedera li nav van kel û pelan yadîgarên xizmê xwe digerin. Ev livîn û doşek, firaq û fotograf, pirtûk ji 4 apartmanên li navçeya Baxlera ku di Erdhejê de herfî bûn hatine derxistin. Li Amedê di Erdhejê de 7 apartman herfîn. Hîsamî, Yoldaş, Dündar û Serîn 4 apartmanên ku li Baxlera herfî bûn. Şaredarî ji nav gavilan, alav û cil û tiştên ku ziyan nedîtine derxistine û anîne li vê depoyê kom kirine, paqij kirine da ku ji bo xizmê qurbaniyan bibe teseliyek. Ev dayîk li kel û pelê keça xwe rojda digere ku rojda digel hevjînê xwe li apartmana Hîsamî de mirine. قیسکو زاوات وفکر Dizane eşyayı ne çi digere yani جلی دیار çi vê digere te çi derxist چند پرچا در خست hadi sebre dete. آمی Rojda di canî bûye dema dayika wê fîstanek wê dibîne rûyê wê dikene. Ev dayika dirşewaşî dema tîşortek spî dibîne digirî ji ber ku di nav kincan de rastê tîşortê kurê xwe tê. Ekî digere gelo etekîne مالتیه منی malatiyete. Malatiyê. Dedî tişkî dider نه تشکی ندی Çend kes bûn? هفت بین حبس بیوی او جناقتر چو مالا وان خراب بو ناوی تیم همه شیرین تاشقران ندرت شمسدین کبرا ظریفه صالح محمود این مروی سلمانی وکاوه تبتی از شغلی دا قاضی دا گوبر که مادر روش چاره محمود و صالح در کتن روی بقی پیج بنیانش برنه که بشه برنه حجی و حبکی کره خود در کتن شمسدین روش شاجی هدو قیسکو دیوان در خستن یعنی پری آیلا مدکی بدات شغلی آیلا میره من آوا من ام تفتی از شغلی و قام زوان در خبر که مصاف قفل حبکی صادر نکت تفتشو Xwediyê van alavan mirin lê her tiştek ji jiyana wan çîrokek vedibêje. Li bir jî albûma fotoğrafek bû ku zavayek hene ku hefteyek sewcandî bûne. Mirinê di wan rojên wanê herî şad û kêfxweşî de qefaltiye. Di binê birê de mabûn dê û bavê wan em bêjin alî qîzê û alî bavê dê û bav dihatin eşyayê wan ya da xuşkê wan dihatin eşyayê wan digirtin. Di wê anê de mesela gilînê wan û eşyayê wan didîtin ew me pir tesîr kirin. Dawiya wî jî sebî. Sebî biçûk em bêjin ê bebek bûn eşyayê wan me didî ya da me fotoğrafê wan didî ji me re digotine ev kes miriye. Me vana didî em pir wê çaxê em di tesîra wî da diman. Dîmena li vir mirovan pir xemgîn dike ji ber ku her kesek ku tên hewar û gazî dikin ev qad dibe şîngehek mezin. Her alevek xwediyê çîrokek e. Çîrokên ku dawiya wan nehatiye temam kirin. Lê her yek ji bo hezkiriyê wan dibin bîhnek ku dikarbin di tunebûna wan de sebra xwe bînin. Hecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.